Niha jî Kawa Omer peyamnêrê Dengê Amerîka li deşta Neynewa û herwisa Ehmed Zêbarî peyamnêrê Dengê Amerîka li bajarê Hewlêrê rasta xwe bi me re ne. Kawa yanî me dî ew raporta te çawa xanimek Xristiyan xanimek Xristiyan dara Christmasê dixemlîne. Lê min dixwest bibêjim li Hemdaniyê ew şahiya Christmasê duhî bû tu li wir dirê bûyî. Hinekî ji wê bo me behs ke berî em hinek pirsyara bikin li ser rewşa wan. Ku ev sal û em dizanin Mesîhî gelek li wê li wê deverê hene. Fermo. Belê. Dexîl demê te û demê hemî bînerê bîner û bîserên Dengê Emrîka baş bîtin. Wek te amaje pê kirî deverdariya Qereqoş dihête hejmartin ji paytexta Kiristiyanan li Iraqê. Li Qereqoş beşdariyeka zor, rêjeka berçav Kiristiyanan beşdarî nivêja cejnê bûn, şeva cejnê bûn û lavat kirin. Cihekê taybet di nava wê kenîsê de hebû ew hat raporta min de diyar ku lava li ber wî cihî dikirin. Min pisyar ji geleka kir ku lavayên hewe çi ne, hîn çi lava dikin. Gotî bi tenê em lava dikin ku êmnahî berqerar bîtin li devera me û li Iraqê bi giştî û careka dî giyanê lêborînê hebîtin û pêkve jiyan li deşta Neynewa vegerîteve wek ku caran. Ji ber ku Kiristiyan bi giştî li Iraqê û taybet li Mosilê û li deşta Neynewa mafê binpêkirina wan zor heye, tehda gelek lê hatiye kirin. Ji ber wê yekê ew berdewam lavayên wesa dikirin ku êmnahî carê deverê berqerar bîtin. Belê. Belê derxin. Ehmed em dizanim Hewlêrê rast e Qereqoş tê hesabkirin weka paytextê Kiristiyanên Iraqê lê lê Eynkawa Cihê herî mezin e ku Krîstiyan tê de dibin û ez bawer dikim li gor cada ez pişte dibînim tu li wê derê rawistiya li Enkawayê. Min dixwest ez bizanim ka cejnên Christmasê ev sal li Enkawa çawa têne kirin? Bele Dexîl li koyê 18 kenîse nava qezaya Enkawayê ku îsal helbet Enkawa bûye qeza ji wan 18 kenîseyan tê çaverêkirin Qudas bi rê ve biçe. Di deh kenîseyan de Qudas bi rê ve çûye, yanî cejna wan bi rê ve çûye. Di van du rojan de jimareke êkcar zor ya Krîstiyanan li bajêr û bajêrkên Iraqê û li deşta Mûsilê û li Kerkûkê û li Koyê û Şeqlawe û Bexdayê gihiştine qezaya Enkawa. Li Enkawa amadekariyeke temam hatiye kirin. Amadekarî li ser du astan hatiye kirin dexîl. Ya yekê tevaya derazînkên ku tê nava Enkaweyê bi hêzên emnî hatiye parastin. Her wiha ji bo heyama mehekê yanî li tevaya cade û kolan û mal û hotêl û xaringan yanî wek hûn beşeke we dibînin hatine razandin bi dara Krîsmisê bi Babe Noêlê xelkekî mezin niha li Enkawayê tê çaverêkirin fîstevalek fîstevaleke mezin di nava Enkawa bi rê ve biçe û Krîstiyan li bajarên Iraqê û li derve jî xwe gihandine nava Enkawê di nava wê fîstevalê de wê beşdariyê bikin. Fîsteval bêtirî 11,000 kesan heya niha Wê beşdariyê di wê fîstevalê de bikin. Fîstevaleke huneriyê, kultûriye, ferhengiye, terfîhiye belê dexîn. Belê. Ehmed min ez naxwazim behsa rewşa ewlehiyê li Enkawa bikim çiku diyar e rewş aram û li wir aramî heta radeyekê heye û parastî ne. Lê min dixwast bizanim gelek carê Krîstiyan gazin di hendê dikin ku nûneratiya wan di jiyana siyasî de li herêmê ne bi dilê wan e. Ew çi dibêjin li van rojan? Li her Krîstiyanekê min pirsî di nava Enkawê de ew ta redeyekê baş razî ne. Yanî yek ji karbidestên bilind di nava hikûmeta Herêma Kurdistanê de ku wezîreke ano cewher wezîrek Krîstiyan û xelkê bajarkê Enkawê û hejmarek parlamentar hene û hejmarek karbidestên din hene. Yanî îro ez gel qaymeqamê wan axiftime yê Enkawê behsa rewşa xwe û rewşa Krîstiyanan rewşa nava Enkawê dikir. Yanî ewî behs dikir dexî li gorî wan agahiyên ku geheştîne min ji mecmuê 120,000 Krîstiyan ku seredana Herêma Kurdistanê kirine, beşeke mezin seredana Enkawê kirine. Ji wan awareyan mebesta min yanî aware nevegeriyan. Ev li nava Enkawê mane. Min got min pirsyara rewşa awareyan kir, rewşa wan kampan kir. Got tu kampek li tu kampek li Enkawê nemaye. Tu kesek nemaye em bêjin ev awarê Krîstiyan, ev awarê Krîstiyan e li Enkawe. Her li Enkawe wekû xelkeke din yê Enkawe jiyana xwe derbas bike. Ji ber derfetên kar, hebûna derfetên kar, ji ber îstîqrar û emn û asayîşê û ji ber hebûna biznismanan. Xelkek na bi Enkawa dexîl ez dixwazim vê yekê bêjim. Yanî Enkawa Enkawa niha bûye bedîlê çûna Krîstiyanan, bedîlê çûna Krîstiyanan ji bo derveyê welatî. Li gorî karbidestên Krîstiyan dibêjin min. Ji ber ku xelk Belê tê gehiştim Ehmed gelek spas wext gelek kêm e min dixwast. Yanî yê Krîst Min dixwast gel Kawayî behsê mesela ewlekarî û emnehiya wan bikim. Tu zanî li Iraqê gelek. Mesela her behsê parastina wan û ewlehiya wan tê kirin û Mûsil cihekî herî xeter e ji bo wan. Ew çi dibêjin Kawa ev sal van rojên Christmasê? Dexîl weko hevkarê me Ehmedî min pisyar ji gelek Kristiyana kir li deverdariya Qereqoş. Ta nûke dever bi temamî nehatiye aramkirin. Yanî Kristiyan her ji xwe ditirsin. Yanî jineka bi temen li cihekê taybet weko me amaje pê kirî cihê nivêja bû lavat kirin min gotê dayê eve tu lava bo çi dikey? Gotî kurê min eve zêdetirî 10 sala ye sayiqê şofêrê seyareka bal helgir bû beref Mosilê çûye û ta niho nevegeriyaye. Ji ber wê yekê Kiristiyan bi giştî li deşta Neynewa ew ê li bin desthelata hikûmeta navendî ve ta nûke net aram in. Yanî tirsek dilê wa de heye. Kawa Omer Peyamêrê Dengê Amerîka li deşta Mûsilê û Ehmed Zîbarî Peyamêrê Dengê Amerîka ji Hewlêrê bi me re bûn. Gelkê spas.